Derdema te xweş be. Agahiyên zêdetir ji bo vê bûyera han em ji te nas bikin. Yanî çawa dikarin Rêveberiya Giştî ya Trafîkê rê li ber qezayên trafîkê bigire? Ew çi ne ew tedbîrana yan jî çi ji ajokaran tê xwestin go bikin? Kerem bik agahiyên zêdetir li gel te. Belê roja we hemiyan xweş bê Aras. Ji xwe ev demê dawî de zêdetirî em bêjin pirsgirêkê ku derketiye pêş em dibînin ku qezayên him yê motoran him yê erebeyan taybet li Kobanê û gundewarê wê pir zêde bûye. Tevgerekî pir zêde yê erebeyan heye him jî nepêkanîna qûralên trafîkê ev dihêle ku qeza her ku diçe zêdetir dibe. Him jî netedbîrgirtinên malbatan ji bo zarokê wan yê hane ku biçûk in, temenê wan hîn negihîştiye ku erebeyan ango motoran bajon. Tevî wê jî zarok derdikevin nav qerbalixê, nav sûkê. Yanî tu kesî guhdar nakin, quralan guhdar nakin û pêk naynin û sedem jî dibe ew dawîanîna li jiyanê û gelek ev mijar jî derketiye, taybet jî beriya çend rojan li ser rêka Gundê Mîlê ew jî gundekî girêdayî bajarê Kobanê ku du motor û erebeyekê qeza çêbû yanî her du motor him erebe em bêjin yanî tam xera bû him jî du zarokên ku em bêjin kesên ciwan bûn yanî bû sedema dawîanîna li jiyana wan her du jî xwişk û birayek bûn ji gundê Mîlê dawî li jiyana wan hat rastî jî Em bêjin êşekî pir mezin bû ji bo malbatê, ev jî ji ber sedemên em bêjin yanî rêkê him jî yê hane em bêjin kesên temen biçûk him jî yên erebeyan ku em bêjin her du aliyê xwe meyze nakin tenê riya xwe digirin û diçin. Her kesek dema ku erebeyê dajo pêwîst e bizanibe ku çaraliyê xwe ne tenê pêşiya xwe tenê ew di cadê de heye yan ku kolanê de heye. Ev tişt dihêle ku hîn bêhtir ev pirsgirêk dewam bike. Lê em ji bîr nekin ku berpirsekî giştî heye yên mijarên kolanan, yên sîstema rêkan, yên ajokaran, yê ajotinê. Ji bona vê jî em dixwazin berferehiya van quralan, tedbîrgirtin wê çi be ji ber êdîna Her ku diçe zêdetir dibe bi me re ye Rêveberiya Kantona Firatê ya Saziya Trafîkê Mihemed Ramadan niha em ê bi hev re bizanibin. Destpêkê silav ji te re em spasiya te dikin te ev derfet da me. Niha em dixwazin zanibin yek jê sedemên bingehîn çi ne ku her ku diçe hejmarê qezayan zêde dibe li Kobanê bi taybet û gundên wê. Na bi rastî demê ku em behsa qeza dikin yanî em behsa êşekekê dikin yanî li ser astê Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî Di demê dawî de qeze zêde bûne di encamê de kes yanî kesên jiyana xwe dest dane. Na bi rastî sedemên qeze gelek in. Na em kanin bêjin sedemên qeze yê sereke ê niha ku qeze ji bo yê dibine sur'et. Ên na sur'etê zêde ser rêyê mezin, ser rêyê duwelî rêyê me em bêjin ziftê me jî ne muehel e ku em bêjin erebe weke sur'et were bajotin. Di encamê de qeze dibin. Ê di diyan niha zarokê tememiçûk. Niha ew jî bûye wek çandek di Kobanê de. Yanî em hewldana trafîkê heye ku em vê çandê rakê ku zarokê biçûk temem biçûk em bê seyaran yên ereban yan jî motoran najon. Milet hînekî ne alîkar rastî. Ew jî dînê qeze çêbin ew sebebekî dinê ye. Teban sebeb pir in. Milet sîstema çûn û hatinê rastî bi nizane. Yanî niha em bêjin cadeyên sereke hene, cadeyên fir'î hene. Milet wê nizane. Milet demê ku kire qutikê li kêleka xwe nanêrê, tenê bi qutikê, dîra qutikê. Nabêje ev cade riya min e yan ne a min e, vê tiştî nizane. Îdî tir jî milet niha demê ku em bêjin telefûnan. Nav telefûnan kar karîn dima erebe dajin şaş e. Yanî demê telefûnê diaxive yan jî şaş dibe, demê telefûnê dixebite ew jî encameke yanî sebebeke sereke ye yanî ha rastî xwe şaş dike yan jî rê ji bîr dike ku ew ya ser rêya dajo ye ew jî dînê qeze çêbin. Tamam va sedemê hane yanî esasî ne û em kanin niha vê dawî meha dawî bi taybet Kobanê ez karim bêjim 45 qeze bûn. Di mehekê de 45 qeze bûn 36 birîndar hene jê çar kese jiyana xwe dest daye. Yanî ew jî ne me got sebebê xwe van tiştê me gotinî ji vê zêdetir milet niha demê ku seyare siwar dibe fehes nake makînê xwe rastî yanî fehes nake bi çi awî frênê wê tekerê wê duzana seyareyê tiştekî nanêrê mesahê wê niha taybet em ketine zivistanê ye milet nanê demê rê dikeve di rê ve demê kê seyare bisekîne frên vê re nagire. Qeza çêdibe. Yanî rastî va jî vê dawî de em dibînin yanî milet îhmal dike, siyana makînê xwe nanêrê. Tene dibê bir bir bimeşê. Demê ku bimeşê seriyan zerarê dibîne yanî. Rastî va gelek in. Teban wek me gotî niha di vê dawî de 45 qeza bûne. Çar kes jiyana xwe dastine. Em îhsayê salê hî salê jî bibêjin 261 qeza bûn. 166 kes birîndar bûn. Jî 19 kes jiyana xwe dastine. Va îhsayê em vê va salê dawî ye. Pirseke din jî bikim niha quralên we ger ku yekî qeza kir xiramî heye yan jî hicizkirina erebê heye bi çi rengî ye? Û tiştekî din jî dixwazim bipirsim hûn qet yanî ji ber vê sedema zêdebûnê yê hewadisan yê qezayan hûn difikirin semîneran yan jî bi riya komînan tiştekî tedbîrekê bigirin ji bo vê meseleyê? Niha destpêkê ji bo mijarê quralê ajotinê seyaran yan jî em bêjin motoran niha destpêkê qanûna trafîkê giştî heye, qanûn sêr vir dibêjin. Niha gereke herî destpêkê emrê xwe jor 18 be. Va destpêkê gereke demêk ew kir ya dudiyan gereke şahada xwe ajotinê hebe. Niha dê dibistana me heye gereke her kes derbasê medreseyê bibe ji bo fêrkirina ajotina ereban. Ew dibistan niha vekiriye û çiqasî dewam dike? Rast e heval em heyvê di dewra texrîc dikin. Û dibistan timî vekiriye û kî dan wextê gel dixwaze here karin navê xwe yozî kin ji bo ku derbase fehsê bin. Niha qanûn û hicizkirinê wê niha gelek e. Niha destpêkê em bêjin eger seyarak û motorekî yekî temen biçûk bajo cara yekê sê roja hiciz dibe û xerameke malî heye yani madî. Carê didiyan bavê xwe em bêjin welî emrê xwe bavê xwe tê trafîkê teahudekî xetî em bêjin nivîskî yazî dike. Ji bo ku dubare nebe. Carê sisiyan eger dubare bê eynî ew kes, eynî ew şexsa tehwîla qeda dibê, emîn niyabel ame dibê, mehkemeyê dibê. Ji ber çi? Ji bo ku bê rade pêşiya we kesê bi temen biçûk ku dide careke dinê va seyaran ve ereban najon. Belê, dixwazim vê yekê jî bipirsim. Niha rast e Kobanê bajarekî biçûk e lê qerbalixa wê erebeyan zêde ye. Her dem tu dinêrî komek erebe derbasî bajar dibe, motorên nû Yên ku ew ên bê deng pir zêde bûne. Yanî îşaretê mirûr em bên nîşaneyên yên trafîkê tiştekî bi vî rengî hûn dikarin vê projeyê bidin çêkirin. Taybet jî metabatên hane li ser rê yê şev pir hene xuya nakin bilind in yekî suretlî bê meselen digê encamê qezayekê rengê wan yan jî îdaeyê çirayê wan diyar bikin tiştek hazretî hene. Niha ew hazirete timî heye na bê tune na lê gorî derfetê dest me de heye. Niha rastî piştî girêdana me desteya hundirîn vê demê dawî de yanî em hînekî ji asêşa qut bûn niha em proje rast dikin. Proje rast dikin sala 2026 niha projeyê me hene. Niha ji bo îşaretê dewî tedî niha vana şîrket ava dikin. Yanî ew madî hane em bî xiradê xwe temamî cem me heye ku em karibin çê bikin tune. Yanî dest me de tune ne. Eger hebe Kobanê me nuqte hazir kirine jê re yanî yanî projeya xwe heye ne tune. Ê demê ku rê vebin meber hebin em kone bikin. Ê di diya na ji bo metabê blastik em bijîn yanî metabê hene ku em bi ziftê datînin car caran ew şaş e bi xwe. Lê ema derfetê dest me de kêm in em mecbûr dibin metabê ziftê dînin. Na metabê blastik bi xwe fosforî ye em bêjin êşiqê xwe hene tilqaîyen ji êvarê dixewinê ji me re va. Lê ema ê ziftê rastî Gerek e ew şiqine biçûk hene ser ziftê têne danîn. Ê ew jî derfetê dest me de kêm in rastî me xwestine. Eger temam bibin em karin her derê dêne ji bo ku demê milet şev dimeşê rê nas neke ji bo ku zanê metebeke li vê derê ye. Spasiya we dikin silametiyê ji bo hemû kesî dixwazin. Sawa bî Xwedê raz bî. Belê a rast ji xwe qeza ne tiştekî hêsan e. Her malbatek bi vê bûyerên qezayê diêşe. Vê demê dawî de pir zêde bûye. Tedbîrên saziya trafîkê jî hene lê hinekî derfetê wan kêm in ji bo em bêjin nîşaneyên ku di hundir bajar de deynin. Ne tenê li Kobanê li him li ser rêka spî ya di navbera Reqa û Hesekê de him di navbera Hesekê û Qamişlo de va demê dawî de Rastî jî mirov pê dişe ku dema tu biçî ser karekî, xebatekî tu tedbîrê xwe negirî, bê guman wê qeza rastî te were. Pêwîst e malbat jî vê yekê xwedî derkevin zarokên xwe yên jêr 18 salî re hema ku çi bê nedin dest wan û neşînin sûkê yan tiştekî bi lingê xwe biçe baştirî ku dawî li jiyana xwe bîne. Pêwîst e her kes xwedî li biryarên saziya trafîkê derkevin. Belê. Belê Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bo te û mêvanê te bi hêviya ku di zûtirîn dem de ev pirsgirêka han di nava xelkê de bê raştin.